Televizyona me Özgür Gün TV رو dest bi weşana xwe ya nû kir. Navenda nûçeyên televizyona me ji navşûn ve tê bi bültenên xwe hewl bide ku hûn ji Rojava Tirkiye rojhilata navîn û cîhanê agahdar bibin. Li ser vê esasê her roj saetê 12 de nûçeyên Tirkî saetê 13 de nûçeyên Kurmancî di saet 16 de Gün Analîz saetê 18 de Biyayîşê Rojê Sazakî saetê 19 de Bültena Kurmancî saetê 20 de nûçeyên Tirkî û dê di saet 23 de nûçeyên şevê pêweşandin. Dîsa li gel nûçe dê her roj nava hefteyê bernameya nû roj saet 7 de bernameya pelên jiyanê rojan duşem, çarşem û înê saet 4 de li pêşberî we be. Herwa bernameyên siyasî Roj Amet, roja şemiyê saet 8 de Özgür Gündem, roja çarşemê saet 9 de dê li pêşberî we be. Her hafte roja şemiyê pêşkeşvana me Songül Günay bi bernameya xwe ya Bayê Bakur ev ê saetê 10 de li pêşberî we be. Rêzefîlma Malîno ku demek dirêja hûn li bendêne jî dê roja sêşemê saetê 9 de li ser ekranên Özgür Gün TV be. Çayki bir de mi? Hevala aziz. Li ser vê xakê divê mirov bi zimanê sûkî hin tiştan nanirxîne. Hinekî politik yo. Di weşana me ya sala nû de li gel nûçe bernameyên siyasî, civakî, çandî û aborî dê bi dehan bernameyên nû ji bo we temaşevanan li ser ekranên Özgür Gün TV bin.